چالاکیا کۆناژ بۆ ئازادیە فیزیکی یاریبەر عەبدوڵڵا هۆجەلان درۆژە دویەمیندا بەردەوام دکە. خەلک ئەندامên Encûmena Tilkoçer, ئەندامên Encûmena Kantona Qamişlo û Encûmena Navçeya Qamişlo tevlî kۆن bûn. Droja duyemîna çalakiyê de xaftin li ser navê Komîteya Amadekar, Encûmena Kantona Qamişlo herwiha Encûmena Navçeya Qamişlo ve hatin kirin û hat tekeskirin ku pêkhateyên herêmê bi saya projeya Netewaya Demokratîk Arêber Apo bi biratî bi hev re jiyaneke birûmet dijîn û ew ê bi hevgirtina xwe Rêber Abdullah Hocalan azad bikin. Herwiha derbarê komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo de sînevizyon hate pêşandan û komên hunerî stranên xwe vegotin. Beşdarvanên çalakiyê ji Rojava TV re gotin êdî dem hatiye Rêber Abdullah Hocalan azad bibe. Îro bû roja diwa konê çalakiyê hatiye vedan dema ku em dê konê çalakiyê gerek îro her kes li vî konê çalakiyê xwedî derkeve madam ku em dibêjin konê çalakiyê ev konê çalakiyê ji bo azadiya Rêber Apo îro em dimeyzênin ji heftê û çar bajara kes ê dostê Kurda dirabine ser piya çalakiyê dest pê dikin em jî gelê Kurd em xwediyê Serok Apona dema ku em dibêjin Serok Apo neyê Kurda teniya ji bo wilo heftê û çar bajar îro dirabin azadiya Serok Apo dixwazin. Dema niha wextê ku em divê çalakiya hada em ji gelê xwe îro ji gelê xwe Kurd ji gelê Rojava em dixwazin ku îro li ser piya bin heta azadiya Rêber Apo. Em Rêber Apo dibînin wek sembolekê ji bo xwe çima ji ber ku dewleta Tirk di xewn û xeyalê xwe de gotibû me milletê Kurd bin erd kiriye ser baton kiriye nema milletê Kurd radibe ser xwe bi fikr û ramanê Rêber Apo ew xewn û xeyalê dewleta Tirk bela wela kir ji ber vê ya êrişê dewleta Tirk li ser milletê Kurd di kesayeta Rêber Apo de ew girtin muamerekê duwelî bi alîkariya dewletê navnetewî netxwestin ev fikra hanê belabe bi dinyayê de ev fikra Rêber Apo derxistiyê netxwestin belabe bi dinyayê de ji bo wilo ew girtin xistin hepsê de îro ev konê hanê konek hatî danîn ev konaya wê berdewam bike heta hefteyê ji ber ku ew milletê Kurd îro dixwaze Rêber Apo azad be bi fîzakî di nav de fîzîkî di nav milletê Kurd de. Oh,